Ev erdhejiya bi rastî menatiqê Sûrî û Tirkî menkûb bûn, karîse bû û tewcîhatê cenabê Serok Xêrxwaziya Berzanî dam û musanede şand ji ehlê me li Efrînê û Cindirêsê. Em spasiya cenabê Serok dikin û bi rastî wek karîsak însanî gerek ragihandin li ti deverê çi deverê bi gerek ev musaedat îhmal nebin. Ew mersed Sûrî li hiqûq el-însan evaya mulahazeyê gerek ew ê jî muşarek kiribkirba û textiye kiriba ji ber wacibekî însanî xêrxwaziya Berzanî şandî ji her kesî rê ne ji Kurda tenê rê ji cemî'ê mukewînatê Efrînê rê şandî.